Pênc jinên Kurd ku di binyat de xelkê Dihokê ne û akinciyên welatê Emrîka ne, el demê vegeriyanê ji geşta Umrê û berî bigihine mala xwe, bi egerê rîdaneka trafîkî li Emrîka giyanê xwe ji dest den. Evroke termên wan gihiştine Herêma Kurdistanê û li bajarê Dihokê hatine veşartin. 23 endamet wê revenda Kurdî li şarê Binghamton li New Yorkê xwe dayek û digel dê babet min çûne umrê piştî zivrîne ve teqrîben 45 deqa ji gorî bigihne mala xwe ev rîdana trafîkê hate rîdan û xet serî bû du lane bû rexê çepê çûn ew trimbêla wê tehesîtin ev dîwarî dikevîtin careka dî vet peşî çî tif rexê dî dîwarî dikevîtin careka dî zivrî te vet ve peşîtin tê te nîveka xet serî îl destê çepê bes li vî haletî da trimbêla wê zivrîtin. Kurê bêrîvanê wekû û kiça wê li pişt wana tatim trimbêleka dî ewana tebeqandine destê rastê û hatine tana wana. Li vî wextî hemî disaxin. Wextê hatine tana wana du tirêle pêk ve hatin, du tirêle şahîne. Hatin ewa destê rastê şiya xwe xilas ketin bes ewa destê çepê ne şiya xwe xilas ketin vî haletî li hemiya da. Bes percan jê qurtar bû ew jî percan lê da û havet. Bêrîvan Nehmet Zêbarî temenê wê 44 sal bû. Hevrist Nehmet Zêbarî ew temenê wê 42 sal bû. Fatma May temenê wê 71 sal bû. Şehnizan temenê wê ew jî afreteke dibî digel de temenê wê 56 sal bû. Û Alîn ew bû kiça Bêrîvanê bû ew hatîne yarmetî biden li wan trimbêla duwê de temenê wê 19 sal bû. Berî sîh salan xêzanên van qurbaniyan ji Kurdistanê berev bajarê Binghamton welatê Emrîka çûyne. Lê ta niha jî ewan parastin serdab û nerîtên kurdewariyê û binemayên îslamê kiriye. Ed ev salej de 23 kurdên wî bajarî geşta umrê kiriye. Salê not û duyê, not û seyê digeheştîne welatê Amerîka û hindek ji me not û şeşê û not û hefteyê digeheştîn. Li wî bajarî çimku welatekê xerîb e, em nêzîkî 60 heftê aîleyê ne nûke pêtir in, em hemî wek malekê bûyn. Hemiya bi zêdeyî îhtîmam bi adet û teqalîdê kurdîniya xwe da, bi diyaneta xwe. Çend cemaetê me par çibûne umrê. Piştî şehreza bûyn ku li wî welatî çawa bigehine umrê û bihêne ve rêk asan kir bû gelek xelkê dî. Vê neqlê li bine mala min xêzana min bû, kiça min bû, xîşka xêzana min bû û du jinkê dî li gel me pêk li gel mala me çibûn pêk ve û kurê min ê mezin jî li gel wa bû. Elhemdullah qeder ev e. Ji sercemê şeş kesan ku di nav du trombêla de bûn û ji geşta umrê dizivirîn, El ser cadeka serekî li wîlayeta New York tûşî rîdaneka diltezîn dibin û bi tenê gencek bi navê Percan jê qurtal dibît. Termên qurbaniyan jî vedigerine axa Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.